Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcleyê Firatê. Em xêr hatin. Îro mijara me li ser lêkirdeya, lêkirde. Bi îngilîzî function. Ew ev mijar bi taybetî mijarek bîrkariyê ye. Di bîrkarî de function heye yan jî lêkirde heye. Gorî bîrkariya, gorî bîrkariyê lêkirde ew tişt e ku ji xwe re baringkî digirî yanî baringkî dixê ser milê xwe û ser wê baringê hin şixulan dikî, hin kar dikî. Li vir de min hin peyv gotin. Baring parameter lêkirde hûn zanin. Lêkirde jî function e. Li bîrkarî de function Kê wisa tê ravekirin yan jî nivîsandin û ji vê tiştê re dibêjin vekînûs yan jî equation. Equation, vekînûs û equation ew tişt e ku ji we re vekînbûna du tiştan rave dike. Gorî alî gorî vê wekî sembolê vekînê, ew sîmbola vekînê ye. Aliyê çepê vekînê aliyê rastê ye. Mana wî ew e ku gava hûn behsa lêkirdeya F ku xwediyê barînga X e behs dikin, tê wê maneyê ku em behsa aliyê rastê dikin. Ew e ku aliyê rastê baringê car dikî bi dudo û yek lê zêde dikî. Ez ê dubare bikim. Ev lêkirdeya F xwediyê baringê X ew e ku baringê xwe car dikî bi jimara dudo û du re jî yek lê zêde dikî. Belê, gorî pîvanên bîrkariyê ev lêkirdekî ye û me navgîna lêkirdeyê ji we re da nasîn. Navgîn. Definition. Ka em devam bikin. Niha em lêkirde çi ye zanin. Lêkirde tê maneya çi jî zanin. Ka em mînakî bikin. Em bêjin gorî vê lêkirdeyê, ka em mîna jê derxin, em deynin vir. Em bêjin ki destê me de ev lêkirde heye. Eger em lêkirdeya ev baringa xwe bikê 5, Mana wî ew e ku baringa wîna X e û ew X xwediyê jimarî 5 e. Mana wî ew e ku gava me X dît aliyê rastê de, em şûna wê de 5 deynin. Ji ber ku ew ji me re dibêje kî şûna X'ê 5 deyne. Tamam ez ê şûna X'ê 5 deynim, va em 5 danî. Gava em vê hesabî dikin, ev dibe 11. Ka mînakek dî bidin. Ew 10 bê. Eger x 10 bê, em jî orijinal e, 2x ser 1. Divê şûna x'ê 10 deyna. Gava em 10 deynin, 2 car 10 û 1 lê zêde dibê 21. Em karin wisa devam bikin. Lê kirde ev tişta. Gelo ev mijarek e, mijarek li bîrkariyê de ye. Gelo em niha me şuxlî bîrkariyê xelas kir, em li vir de bîrkarî binivîsînin. Bîrkarî. Niha em ê şuxlê zanistiya kompîterê bikin. Kompîterê. Yan jî pêşnûsê. Pêşnûs. Pêşnûs programming. Program yan jî. Yan jî pênişandin. Pênişandin. Computation. Gava hûn pêşnûs sê dinivîsênin bi zimanekî li vir de Python, mana wî ew e ku hûn pênişandin dikin yan jî computation dikin. Li vir de gava hûn bîrkarî de lêkirdekî rave dikin yan jî binav dikin, navgînî dikin û computation nakin, pênişandin nakin. Lê niha em ê pênişandin bikin û em ê computation bikin bi alîkariya lêkirdî. Niha em ê vê lêkirdî wergerînin pêşnûsê yan jî computation. Gorî zanistiya kompîterê em xwediyê lêkirdeyên bîrkarî ne. Niha ez ê vê lêkirdeyê di nava bîrkarî de heye wergerênim lêkirdeyê pênişandin, lêkirdeya kompîternasî, lêkirdeya computation. Gava em Pythonê de lêkirdekî rave dikin, divê em def bêjin. Def maneya vî îna definition û mana definition jî navgîn, binavkirin, navkirin, binavkirin, pênavkirin. Em bêjin binavkirin. Niha me lêkirdekî nav bikin, bira navê vîna ev pê. Em ê bêjin ev ev barinkî dixê ser we, ser xwe ev jî x pê. Em kalm dibêjin, kalm û dûre pêlî enter dikin. Niha em ê navgîna lêkirde bidin û ev navgîna lêkirde jî du carî x serde yek. Wekî li vir hatiye nivîsandin. Lê em ê tişkî lê zêde bikin. Ev xelas nabê. Li di di Pythonê de gava hûn lêkirdekî rave dikin, divê hûn bêjin vê lêkirdeyekî ew ê çi hesab bike, ew ê çi vegerênê. Ew jî bi peyva return dibê. Em dibêjin kî gava tu baringa X kir ser milê xwe, vî hesabê bike û dûvre jî vê jimarî vegerêna. Return mana vîna ew e ku vegerêna. Tamam? Yan jî em dikarin kurdî vegerêna bêjin, vegerêna. Lê em nikarin wê bikin ji ber ku ew îngilîzî ye. Belê, niha me lêkirdeya xwe rave kir yan jî binav kir. Em ê wîna bidin şixulandin. Hate hate bina şixulandin. Niha em ê ev bang bikin bi baringekî. Ev baring jî li vir de me gotiye x 5 e. Heger em x bikin 5, x 5 nabê. Divê em wisa bikin. Gawa hûn ev 5 dikin ji ber ku ev 5 gorî navgîna ev lêkirdeya ev li vir de şûna x de 5 de x heye. Mana wî ew e ku ev 5 ew ê li bar bê ser x'ê. Gava bar dibê ser x'ê ew ê vê hesabê bike û ev bi baringa 5'ê hesab bike û ew ê wêna vergerîne. Ka em wêna bikin em bêjin encam em bêjin encam çi ye? Me da şixulandin me dît 11 bersiv da. Demekî rast dişxulê. Ez ê hin kurahiya wîna behs bikim. Gava ûn gava Python vî rêzî dibînî dibêjî li vir de starbarkî heye. Pêşî ew jî nîşana çi bû barkirinê ye. Û em zanin ki gava nîşana barkirinê tê pêşî aliyê rastê hesab dike û dû re aliyê rastê encamkî digire, ew encam bar dike li ser starbarê. Û li vir de em pê zanin ki aliyê rastê wê pêşî bê hesabkirin. Gava ev dibînî, Python, ev ê meyze bike gelo lêkirdekî bi navê ev heye yan na. Belê, li vir heye. Û gava ev dît, ev ê bêjê ev ev barinkî dixê ser milê xwe, ev jî 5 e. Gelo ev ev barinkî barinkî wîna heye? Belê heye. Ev jî eks e. Gava vê nadibînî, ev ê 5 bixê şûna eks, wîna hesab bikê û ji ber ku return dikê, mana wî ew e ku bo ev 5 ew ê 11 hesab bikê û vîna Python jê hilênê li vir de 11 deynê. Gava hûn 11 dey datînin, ew ê 11 bar bikê li ser encam û em li vir de jî encam print dikin. Yan jî F5. Belê. Niha em lêkirdekî dî rave bikin. Vê neqlê em bêjin G, vê neqlê ew Y bê. Y hertim xwe 10 qat dike. Û em dixwazin gava me X dît bira G were şixulandin û me wilo kir ku ev lêkirdeya F du car lêkirdeya G bi baringa X dike, dû re jî yek lê zêde dike. Niha em vê vê mînakî dîsa bidin şixulandin. Heger ev 5 bê, ez bêne hilênim. Heger ev 5 bê, şûna X de ev ê 5 deynê û li vir de jî ev ê ev ê 5 deynê. Ji ber ku ev 5 e, ev ê heve here li vir, ev ê ya yê 5 bike û ji ber ku yê bû 5, ev ê vêna bike 50. Mana wî ew e ku ew ê vîna jê hilênê ew ê bibê 50. Û ew ê vê hesabê bike ew ê bibê 101. Kam vêna hilênin. Ka mezên gela em ê em ê 101 dest bixin yan na? Belê, 101 me dest xist. Belê, ez bawerim ew qa mînak besa bo lêkirde. Wanê dahatû de em ê ser vîna dîsa bisekinin, em ê bi kûrahî bisekinin. Ji bo vê yekê heta waneyekî din xwe baş binerin. Gelek spas.